ev ne dîne, dînîtiye. Giham gundek li wî qîr û hewar e, li hawîr hazer û koma dewar e. Diçin tên germ e havîne bi him, çi bêjim ax ji vê koma kerar e. Medî şêxek bi şaş û cibbe derket, wekî şahan ji bircê hate xwar e. Hemî rabûn bezîne pê û destan, bi tore zû xwe dane ber kenar e. Ewî qet guh nedawan reng mirovan, bi rê ket ew ewana dan pey ji par e. Giha texma min û destê xwe da min, kenî û got tu hatî ser serar e. Tu çawa yê? Çilo ne mal û zarok? Me got, şêx saxbî her çî bo be kar e. Midî çav û birû tev de dilîzin, me zanî ev ne şêx e, goremar e. Di xapa de 200 dest dane îblîs, gelek zana û jîr û pir şiyar e. Me got ewan keran ma hûn nizanin, ji bona we çi qasî ev neyar e. Zirîn û got werin ev dîn kufir bû, ne bes şêx e, belê qutbê çehar e. Cîhan tev de li ber destê wî mûyek, eger pifkî dibî tev tar û mar e. Gelek dijwar e ta rastî bizanin, 1000 sal e ku ev qade beyar e. Belê ev qutbe sofî qutbê aş e, hemî malê te ye jêre bi ar e. Li odê rûdinî her şev bi nazî zikê te birçî û destê te sar e. Delale xwe bi gulavê dişoyî, ser û çav û riha te tev gemar e. Cegerxwîn çi bikî? 100 salî bibêjî, welatê me gulek nakî bihar e.